Ew malxa mala xwe ye. Temenê wê 65 sal in. Dayika kurekî astengdar e û pênc neviyên wê hene. Hevserê wê berî heft salan jiyana xwe ji dest daye. Dapîra Besma bi tenê xwe kar dike da ku debara jiyana malbata xwe bike. Ew dibêje ji ber hejariyê ji pir xwarinan mehrûm dimînin û kêm caran derfetên kar ji bo wan peyda dibe. Halî me te'ban e û em e mirî ne. Tiştekî em bikin bixwin tune ne. Hey serî kulfet e, hîn me fewakê te'm nekirî. Me mirî jî te'm nekirine. Hukmê me tune, em nikonin. Şixulçî me tune ne. Xonî me soc in, em nikonin ser bêtûn kin. Em e niha di bin socan de ne. Dapîra Besma li gel hejmarek jin û mêr yên ku piraniya wan temenmezin in û ji çîna hejar in, ji bo wan derfetek kar yê demkî hatiye peydakirin ku rojane pênc demijmêran li dirêjehiya du mehan bi projeya kar bi remberî peran di paqijkirina parkan û çandina daran xebatê bikin. Walla em vê hedîqeyê soxilne maaşes nabe ku diherin. Berdî vê emrê nikan bisoxilim. Va karê xefîf e pê îdare dikin. Û yewmiyê mê 5 dolaran e. Rêxistina Alîkarî û Geştpêdanê a Kobanî ku destpêşxêriya vê projeyê dike, ji Dengê Amerîka re got ku armanca wan ew e ku alîkariya kesên hejar û yê xwedî bê dahat bikin bi awayekî ku hest bikin ku ew kar dikin û pereyên xwe ji xwedana xwe werdigirin. Teban neşat di bajêr de hedefê esasî jê ye ku em faydakê li bajêr bikin û faydakê li vê malbatan bikin, musaedakê ji wan re teqdîm bikin bê ku em kerametê wan îhane bikin yanî bê ew bikin. Ewna ewna jî îhsas dikin wextê dişixulin û muqabilî şixulê xwe pere distînin îhsas dikin wana jî încaze kiriye û musahame dikin di Cemalî bajêr de. Hedefê me ji vê meşrûeyê ji vî neşatî em kemiyek dar di bajêr de deynin. Desteya Karûbarê Civakî li Kantona Firatê tekez dike ku rewş her ku diçe xerabtir dibe û ew hewla alîkarî didin hin malbatan û derfetên kar peyda dikin û diyar dikin ku herîm pêwîstî bi projeyên heye bo pêşxistina aboriya civakî û peydakirina derfetên kar. Mesela فرص العمل qasî em kanin em em dixwazin bibînin lê hema ino فرص العمل pir kêm e. Ji ber niha meselen hinekî em bê meşarî'ê me em heyanî birêxînin ew meşarî'ana ew jî ino meselen wê فرص العمل çê bikin. Wan her her destak her em bê meselen muessesak meşarî'ê xwe hene ew jî wê ino فرص العمل bêlînê ino meselen wê çê bibê. Lê bes goreyê ino em bê salê hane ew Salê berê pir bê فرص عمل ji berê kêmtir e. Dapîra Besma projeya kar bi remberî peran derfetekê dibîne ji bo peydakirina hin pêdeviyên sereke di vê zivistanê de. Lê dilgiraniyê xwe ji ber nebûna berdewamiya kar tîne ziman û daxwaza hewlên nû ji bo peydakirina derfetên kar ê berdewam ji bo malbatên hejar û bilingaz dike. Em dixwazin kar hebe, em ji xwe re bişixulin, em ji xwe re pê bisekinin. Ma bê şixul nabe. Em keriya kulfet em hey serî kulfet in. Kesek katekê ji me re hûnê şexsî min dinêrin. Em dixwazin ku em ji xwe re bişixulin. Ev bernameya kar bi hemahengiya di navbera piraniya saziyên Rêveberiya Xweser li Kantona Firatê tê. Lê hejmarek kêm ji malbatan armanc dike. Lê belê li gorî dapîra Besma û hevalên wê yên li vir, beşek ji hewcedariyên wan bi pêk tîne. Ji bo Dengê Amerîka, Ridwan Bêzar, Kobanî.